تماشاوانێکی ڕووداوێ ji Efrînê vîdyoyek ji me re şand, vîdyoya birîna dareke zeytûnan e bi birekê qut dike, dareke dîrokî ye, kevin e, temenê wê di navbera 45 salî de ye. Kesê ku darê dibire, kincên serbaziyên eskerî lêne, diyar dibe ku çekdarekî opozisyona Sûriye ku Efrîn dagîr kirine, bibînin ka çi dîmene. Ez ê niha bala we bikişînim ser dengê dayîkeke Kurd li taxa Şêx Mexsûd ya Helebê. Min bihîst hûn jî bibîsin. Gotineke Kurdan heye, dibêjin min dît hûn nebînin, lê min dît hûn jî bibînin. Navê wê dayîkê Emîne ye, li taxa Şêx Mexsûd dimîne. Taxeke Kurdan e li Helebê, taxeke mezin e. Ji aliyê hikûmeta Sûrî ve ew tax hatiye dorpêçkirin, weke dorpêça li ser taxa Eşrefiyê, dorpêça li ser herêma Şeheba û gundê navçeya Şêreva. Ji ber wê dorpêçê rewşa xelkê li wan deveran her ku diçe xerabtir dibe. Êdî li wan deveran av, elektrîk, derman, xwarin weke tê xwestin nemaye. Xaltîka Emîne dike hawar û dibêje, 5 zarokên sêwî distûyê wê de mane. Jiyan zehmet bûye û ew nikare wan xwedî bike. Feqîriyê pişta wê şikandiye. Neçar dibe li werşeyên terziyan bigere, perçeyên qumaş kom bike û piştre wî qumaşî bişewitîne û xwe li ber germ bikin. Ez te re xeber dim, mozû ser me hesir kirin. Sê çar qıçık, pênc şeş qıçık min yetîmî hene. Em derine wers digerin. Heton cara ser me qut kirin. Ez te re xeber dim, heton hebe ser me qut kirine. Wekê gotî nexweşî me re hay, şekir me re hay. Wekê gotî yani em kirin hesrê. Yani em gitis me hesret kirine. Nuga gehabo te, hewcî çî mosîme hebo, hewcî çî me suwa vê qisasa vê qisa. Nexweşî rob û tişkî ver çêz bi nexweşî. Qişkî mana wîrikî hene. Hev tişta xêr ser me ge hesir kirine, fuqarê hey mozût birine, nebirine, wê hey birine. Yani em rezîl pezîl kirin xwe ro. Xêr me hûn dikin. Heva çi halî me ye? Hesirî me ne besî me ye? حکومت که من چوب که یعنی یورم سکه جرا چی موضوع سر من خود کرن حبا سر من چی یعنی گت شیده او کرنه قد کرنه یعنی چه موی دینه بس برنی مای مویه هفته نقد که دیدم تیرید که اشتاقتی که وان شغل اخنو جیو کن هنه نیم بخون انه که او بفن استمعتم شكرا كذا تقصن حكمتي ما ريبك هتستوار نوما تشكي امكي مراكبن يعني تشكي امشي فرح نمشي ام بكيف